Serokê Delegasyona Yektiya Avrupayê Nikolaus Meyer-Landrut ji bo bikaranîna enerjiya rojê li gel dîrektorê navenda Nerît û Lêkolîna Enerjiya Rojê û rektorê Zankoya ODTÜ'yê Mustafa Verşan hêdîtin çêkir. Rektorê Zankoya Teknîk ya Rojhilata Navîn mêvandariya Landrut kir û navenda Nerît û Lêkolîna Enerjiya Rojê pê danasîn. Bizim gibi ve birçok Avrupa Heke Türkiye, Avrupa û welatên dest ji sotemeniya fosîl bernedin di her gav tangasî hebin. Çavkanî me de xilas bin û piskirêgên aborî de çêbin. Pêwîst e ku mirov ti demek Kurd da dest ji sotemeniya fosîl berde û ya herî baş, enerjiya rojê ya herî pak, bêdeng, bêxwedî û erzan bikarbîne. Serokê Delegasyona Yektiya Avrupayê Nikolaus Meyer-Landrut li mezrîngeha enerjiya rojê ango navenda Nerît û Lêkolîna Enerjiya Rojê geriya û li vê derê gelek pêzanîn girt. Landrut piştî lêkolînan nêrînê xwe wiha anî ziman. The main target is to be climate. Yeketiya Avrupa giringiyê dide karînana enerjiya rojê. Armanca me ya esasî ev e ku heta salên 2005 xweza û emîsyoneka rastgirî durist bikin. Pêwistiya herî giring bi lêkolîn û afirandina nû heye. Ji bo wê jî rolekê giring li ser we heye. Armanca me ev e ku bu paşerojê em dinyayeka kesk bihêlin. Wezareta Enerjiyê li gorî atasa potansiyela enerjiya rojê ya Tirkiyeyê Gepayê radigihîne ku maweya xwedan ber tavê ya salane bi giştî 2737 saetê. Li gorî pêzanînên resmî tê diyarkirin ku hê enerjiya rojê li Tirkiye têra xwe nayê bikaranîn. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.